Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Erê tu dizanî erkekê mezin ê ser milê te û eger tu pê nerabî Xwedê Teala gefet mezin ê li wan kesa kirîn ew ê ku bi vî erkê mezin nerabin ew jî erkê belavkirina çekiyê û rêgirtin li xirabiyê ye. Li ser vê çendê Hudeyfê kurê Yemanî dibêjitin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه فتدعونه فلا يستجيب لكم. Anku ez wî me yê rehamet destî da anku dê çekiyê belav ken û rê li xirabiyê girin yan jî dê Xwedê Teala belayekê bo ev rêketin ku piştî hingê dê hin dua jê ken duayê we jî qebîl naketin. Ev delîlê hindê ku heger em dawê nekin û çekiyê belav nekin û rê li xirabiyê negirin nav civakê xwe de dê Xwedê Teala cezayekê mezin dete me û piştî wî cezayî wextê em dua jî bikin Xwedê Teala duayê me qebîl naketin. Vêca bila em şiwana bînê çekiyê belav dikin da ku da ku şiwan hesabî newêt ku Xwedê Teala me wan kirî û gotî كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أنكو هين چاکترین امتانە کو چاکی بەڵافت کەن و ڕێل خرابیت کرن دخوازش خودت کەم کو تبکەتە بەڵافکەرێ چاکیە و ڕێگیری خرابیە. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.